1300 hem 44 û 1 ro rabû ji qewmê Kurdî Sultanê textê Xosro bi dîn û mal û dewlet bi ilm û hilm û hikmet Şêxê terîqê Irşad ji ewladê Xewsê Palo ew mêrê Dumilî û Zaza me xwe da dora wî şahî ji Xinûs bigire heta Xarpêt û Diyarbekir û Lice xwe şewitandin herb û qetl û qutûl sedayê ha û wahî em şerê Kurd bibirin Şêx Qasim Firat. Kek Qasim Firat ez pê re diaxivim kurê Şaîrza Efendî ne wisa? Aha Kekê Qasim bira xêra te be evan Nûrciyê Virek evanê de pir ewkê min û Ahmed Akgunduz wan hene 180 qilîbê min tê de hene kitêbê Bedizeman jî berbad kirine ev mesela mektûba Şêx Seîd Efendî ez aniha piştî te jî telefonê zavê te yê Şêx Elî Suat dikim ew jî kurê Mele Seîdê Şêx Sulhedîn e. Ew ayrî ez jê dipirsim ji te ev mesela mektûba Bedîuzeman çi ye tu dikarî ji me re bi kurtî bêjî? Belê ez ji we re bibêjim. Belê.